Dema ez hatim dinyayê ji dayik bûm di malbatek hunerî de lîstika min ê yekemîn tembûr bû. Ji ber di malê de bav û birayê min ew muzîsyan bûn û ji muzîkê hez dikirin û muzîk bi kar tanîn. De çawa ez fêr bûm evê amûra tembûrê ez nizanim. Nayê bîra min ku rojekê min nizanîbû li tembûrê xista. Ji wî temenê zarotî ta roja îro ez di derya hunerê de avjeniyê dikim. Deryak gelekî xweş e, deryak fire ye, deryak tev hezkirin e, deryak nameyek mirovatî tê de ye. Lê li kêleka wê jî gelek zehmetiyê xwe jî hene. Zehmetiyê civakî, aborî, polîtîk. Ême gelek zor û zordarî, zehmetî jî di nav vê hunerê de me dît bêguman. Û ta roja îro jî ez her berdewam im û bêguman ne poşman im ku min ked û xebatek di nav vê çand û hunerê de da. Ez hîn jî hewl didim ku hîn tiştê xweştir biafirînim. Deyca dîrokek dûv dirêj e. Ji yek saliya xwe de çavê xwe zarokek li dinyayê veke, bibîne ku amûra tembûrê li pêşiyê yî û jê hez bike. Ji wî temenê biçûk ta roja îro ez di nav vê derya hunerê de dixebitim. Hêvîdar im ku ez bikaribim ez di vê rêportajê dikaribim tişna ji vê rêwîtiya qasal ji bo we û ji bo hemû hezkiriyê xwe ez hinek tişt bînim ziman ku tiştê ku ne agahdar in li ser jiyana hunermendekî ne agahdar in li ser jiyana min ê taybet. Ji ber sar em karin bêjin ji nifşê di di pê rehmetiyê Aram Dikran re û di pê Seîd Yûsif re û Mehmûd Ezîz û Hemd Elî Şakir re Muhammed Teyib Tahir derket em nifşê dû wan re. Bi rastî ewan û dû re piştî demekê yanî taybetmendiyek wan çêbû, şexsiyek wan jî çêbû û rêyek wan ê di hunerê de wek em bêjin yanî taybetmendiyek wî di rêya hunerê jî çêbû. Wek heçî hunermend me hunermend û stranvanê ê vanê ku navdar û ê bi serkeftî gelek stra yanî helbestê gelek helbestvanan gotine lê ê balkêş gi Rehmetî ê Rehmetî Ehmedî Cizîr gi kesek dikê derneketib xwedî bi rastî kê min û min nebîstîn kesekî ji helbestî wî stran ji ber gi pişkî helbestî wî giran in di ziman de nahiya zimanî de pişkî giran in lê ew lê derket xwedî destpêka wê Sebah Xêr ya xanim ew ê awaz jêr danî û gelkî navdar bû û gelkî belav bû û kesek tune nê bekî vê vê helbestê û vê stranê nas heşt stranê di jî awaz wan vê da wê danîne ew ji li ber belavkirinê ye û em gelkî spasiya wê dikin saetayê xweş be û xwedî ê wek wî Em temenê wan dirêj bikin inşallah. Helbet berî her tiştî ez di bin bandora malbata xwe de bûm. Yanî berî her kesî bandora malbata min bû. Ji ber ku bavê min dengbêj bû, dengbêjekî koçk û civaka bû. Dengê wî xweş bû, stranê wî xweş bû. Dayikan bi xwe kêfayê ji muzîkê re dihat. Car cara li ber destê bavê min fêr bûbû, ew ê jî carna ji xwe rûl û tembûr wek dewrêşî Evdî û carna lê dixist. Tenê ji bo me li malê. Birayê min ji min meztir muzîsyan bûn. Li ber destê wan fêr bûm. Yanî berî her tiştî em tev dizan yanî medresa herî mezin malbata me re yê dayik û bavê me re yê. Ez li ber destê wan fêr bûm lê bêguman vê taliyê piştî ku temenê min hinekî ez wek vê bîrwer bûm. Êdî helbet hunermendê me yê Rojava hema ez karim bêjim. Me pirsa hemû hunermenda kir û min li wan guhdarî kir. Li gorî ew rewşa me yî wê demê ku ku misecelak di malê de tune bû tu guhdarî bike. Ez behsa demekê dikim ku misecele li cem me tune bû. Cara yekemîn birayê min misecele anî gund. Dê cem me dengê wan jî nedibîst. Piştî ku min dengê Nemir Xwedê jê razî bi rehmetiyê Seîd Yûsif, Dengê rehmetiyê Mihemed Şêxo, dengê Nemir Xwedê jê razî be Mihemed Elî Şakir û Mehmûd Ezîz Şakir û Cemîl Horo rehma Xwedê li wan be, Elî Tico Rehma Xwedê lê be. Evan hunermendan ez navê wan bêjim pir in. Min dema li wan guhdarî kir, rehmetî Aramê Tîkran. Dema min dengê wan kir hêdî hêdî ez ketim bin bandora van mirovan. Bêjin nebêjin. Lê ê bêtir ku bandora xwe ser min kir ji ber ku nemir Xwedê jê razî be Seîd Yûsif wek ku dihat naskirin Mîrê Bisqê, Bisqa wî gelekî xweş bû em pê tesîr dibûn. Bêguman min Muradê Kinê guhdarî dikir. Ê de her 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 yek yanî mesela tê bîra min carekê ez û Nemir Seîd Yûsif jî bû behs behsa bandor bandora hunermend li ser nifşê di pey wan re. Ew jî got got ez jî ketim bin bandora çend nav got yanî got ez jî ketim bin bandora wan. Min jî li van kesa guhdarî kir. Helbet dema zarokek di malekê de tê dinyayê Ji dê û bavê xwe fêr dibe bê çawa xwarinê bixwe, çawa bimeşe, çawa rabe, çawa rakeve, çawa yanî ev tiştekî wek negotî gelekî normal e. Bandora van kesa li ser me bû bêguman û rêz û hermeta me jî ji bona wan ji ber ku vana êgo huner bi me da naskirin, evana êgo strana nûjen bi me da naskirin. Êgo ji strana me yî a rojava strana dengbêjiyê û govenda xirfanî anî Xist şêweyekî nuh de êdî stranê nuh hatin afirandin, stranê nuh çêbûn bi staylek paqij yanî hêşt ku em jî wek miletê dinyayê em afirêner bin û em strana çêbikin. Spasî ji bona wan. Yek ji ê ku ez di hunermendê ku ê Kurda gudarî dikim yek jî Zubêr e bi rastî yanî. Belkî Madama Perwîn ji Cezîrê ew e ji zanê me behsa wî dikir yanî me got bi rastî nefesek dengekî hanî ku ez birtiyah lê guhdar dikim yanî û dixwazim îstîmrar bike di vê rêkê de yanî we riya fennî riya hunerê riya ke Ew xwe zane rêyeke zehmet e. Ê wana ku ku hinkî jê fêm dikin zanin fe'len rêyeke zehmet e. Ne wek hinek hene muteeddîn in yanî li ser fen yanî ew nizanin no ku riya hunerê çiqasa zehmet e. Ji ber wan negihîştine meselen tiştine. Îdîa tiştek e û û rastînî heqîqeta hunerê tiştekî din e. Û Û bi rastînî Zubêr Salih ji wa em dikene ew safê însanê hane ku bi îhsas dibêjin, îhsasê xwe heye û bi dengê xwe yî hanî ku ku kanê seyterê jî li ser bike yanî. Elmuhim ê ku wexta dibêje zanibê çi bibêje ew muhim e ji gişkî re yanî ji hemû tiştê re ew muhim e ku însan wexta bibêje zanê çi dike. Di malbata min de gelek dengê xweş derketin. Ji wan dengana Hisên Salih ew jî xwedî berhemekî dewlemend e. Dîrokek wî hema ew jî di pê min re ne bi tiştekî ket nav jiyana hunerî de. Û pir stranê xweşî çêkirine. Bi xwe jî min gelek stranê wî gotine. Ewî jî stranê min gotine, min jî stranê wî gotine. Muntasir Salih destxweşekî Bisqê hem dengê wî, berhemê wî jî, wî jî gelek stran çêkirine. Û ez nava bêjim gelekên ji nav me keçik, keçikê me geleka mesen dengê xweş di nav me de gelek hebû lê mixabin ji ber rewşa civaka me, rewşa civaka me yê Kurd Di wê qonaxê de hinekî wilo wek eyb û şermekê didîtin ku jin strana bibêjin. Ji ber wê yekê me got em zilam em ê karibin tehmûl bikin lê ne hewce nake ku em keçê me jî di nav vê hunerê kevin. Me rê ji wan re venekir bi rastî. Eger ez bêm û behsa. jiyana xwe yê hunerî bikim. 100% ez ê nikaribim her tiştî bibêjim. Di nav van sala de gelek tiştê xweş û nexweş hatin pêşiya me. Ji bo wê yekê jî di programekî de me rê nikaribe hemû tiştê ku me di vê riyê de me dîtin em ê nikaribin bînin ziman. Ji xweşî û nexweşiyê wê. Gelek tiştê xweş jî me dîtin û gelek tiştê nexweş jî me dîtin. Wek em bêjin yanî wek medresa rengê muzîka me û taybetmendiya wê yanî hema di hundirê malbatê tenê de berê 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 Zîber Salih û ez li pê wî têm me jî bandora xwe li ser malbatê da niha mesela gelek ji malbata me hene ji xortê me tev di muzîsyenin Di her şêweyê muzîkê de him di aleta bisqê de him di aleta orgê de him kîbortê him ûdê him baxlemê him di ê di strên ji xorta jî ji keça jî bandora me gelek li ser wan heye. Em jî wek nimûneyê ne ji vê famîla xwe re yanî ji vê malbata xwe re. Em wek nemûneyê ne ji wan re yanî em wek serkêşê ê di di meseleyê muzîkê de di malbatê de em hebûn û û ji ji derva malbatê jî gelek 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 xort û şagirtê me hene û hin jê jî ne tek şagirt in yanî îro ro bûne hunermend navê wan jî heye û kêfa me tê ev ya cihê dilxweşiya me yî wextê ku hinek wê şêweyê hunera me pêk bînin û berdewam bin jê re. Eger ez bêjim jimara kasetê xwe ez nizanim ji min bawer bikin. Îlê ez karim bêjim nêzîkî 25 kaset hetanî 30 kaset me afirandine. Û di wan kaseta jî di her kasetek kaset nehene em bêjin heşt Stran tê de ne, hinek deh stran, hinek bêhtirî deh stranan e. Min ti carî stranê kesekî bê izn û destûra wan min nexistî kasetê xwe de. Tim min tiştê xwe min diafirand min çêdikirin lê eger hevalekî stranek carekê hevalekî hunermend stranek diyarî min kiribe min xistibe kaseta xwe de ew ya tişkî din ê lê bêhtir stran Min hez dikir ku stranê min bin û elhemdulillah jimarek baş min ji strana afirand û hatin hezkirin di nav civakê de hatin hezkirin ji ber ku ez dibînim stranê ku di salê 85 de min gotine îro ji min tê xwestin. Car car ez derim mesela şevekê munasebakê Mesela stranekê dixwazin strana ku di 85 de min gotî, di 86 de yani stranê berî 30 salî, 35 sala wan strana tê xwestin. Ev delîlê ku ew stran hatin hezkirin û man di mejiyê miletê me de. Strana ku heqas emir şer derbas bi û heta ana bê xwestin bizanibin ku ew stran ket dîrokê. Di jiyana her hunermendekî de gava ku em bixwazin axaftinekê li ser wî bikin, dibe ku em destpêka jiyana wî hunerî hinekî binirxînin û li ser biaxivin. Wek ku min hunermend Zibêr Salih nas kir li serdema zaroktiyê û ji xwe em cîranê hevdû bûn jî, ez dizanim ew û Biziq hevalê hevdû bûn. Yanî hevalekî hemneşîn jî ne tenê hevalekî û rêveçûneke dirêj. Li serdema destpêka xortaniyê jî têkeliyê me bi hevdû re çêbûn. Ji alîkî di wek ku min helbest dinivîsand û wek ew sazvan, stranbêj, muzîkjen awaz dan. Di di wan serdema jî de têkelînê gelkî xurt di navbera me çêbû û têkelî heta roja îro jî berdewam teva ku em hindekî dûrî hevdû ketin jî ev çend sal lê dîsa jî têkelî nehatine birîn û em bi awakî berdewam bi hevdû re dûr disînin. Gava ku em bêjin şêwe. Hunermend her hunermendek bi şêweyê xwe ji yê din cuda ye. Di nerîna min de li ser hunermendê me Zibêr taybetmendiyek wî heye ji aliyê destjeniya bizqê de. Ji aliyê deng de dengekî wî taybet bûyî heye, şêweyekî taybet bûyî heye û di stranê jî de yanî em dikarin bêjin wek dibistanek taybet bo xwe vekiribû û hîn jî di wê dibistanê de berdewam e. Ji destpêka me baweriya me bi min xurt bû. Ji ber ku jenandina min ê amûra bizqê baş bû. Min xwe şik li bizqê dixist. Bi zarotiya xwe nayê bîra me çawa fêrî bizqê bûm. Ji ber ku birayê min ê mezin bavê min li tembûrê dixist, birayê min ê mezin li tembûrê dixist, birayê min ê jê biçûktir li tembûrê dixist. Yanî du bira, sê bira ji min meztir li tembûrê dixistin bavê min. Ji ber wê yekê jî ez hatim dinyayê ev amûr li mal dalxandî bû. Min nekirî. Wek ku em dibînin di dema dawî de hemû amûrên muzîkê di her malê de hene. Ne eybek. Di nav her miletî de yanî hunermend hene, dahol û zirne heye, tembûr û kemançe heye, cimbiş û kemane heye. Eva kultur, çand, muzîk, huner e. Em bi xwe milet dijî wê ne, em jê hez dikin. Lê evan tiştana bi rastî eqliya me yî kevn evan tiştana gelekî eyb û ar didîtin. Lê me berdewam kir û me guh li van gotina nekir ji ber me got em gerek gerek vê hunerê biparêzin. Gerek em vê çand û miletê ku çanda wan tune be, kultura wan tune be, stranê wan î tarîxî dîrokî tune bin, ew milet ji xwe tiştekî tune. Çima em dibêjin dema tu bixwazî xelk dibêjin, dibêjin eger tu bixwazî tu hedareta miletekî, tu kultura miletekî nas bikî, her li muzîka wan guhdarî bikî. Bine ji ber ku di nav muzîkê de hemû tiştê wê wê netewê, hemû tiştê wî miletî di nav muzîka wan re tê xwanîkirin. Eger ew milet adatê wan û teqalîdê wan çi bi di hundirê stranê wan de Ew tişt gişt tên diyarkirin. Wekî mamoste Zibêr Saleh destpêka jiyana me de em hîn zarok bûn, emrê me dora 19 salî bû. Em pevrê jîn bûne û em cîranê hev bûn. Gelek xebata me bi hev re hebû. Destpêka wê dawet û û şahî bûn. Gelek dawet û govend û şahîn bi hev re derdiketin. Me gelek ji hevdû distend, ji hevdû fêde dikir. Em wekî malekê bi rastî wekî malekê bûn. Tu cidayî nêbîna me de nebû. Devera ku ez lê mezin bûm Mixabin ji ber rewşê me yî taybet, ji ber warê aborî gelek cara me mal guhertiye. Lê bingeha me an jî em bêjin devera me yê a sereke gundê me bû. Gundê Delîkê li berpala Girê Kepes. Li nav malbata Erebo, eşîra Azîza, bab û kalê me di nav hev diçûn. Hem li Bakurê Kurdistanê hem jî dema berî 70 80 salî dema ji ber boyerekê em daketin Rojavayê Kurdistanê em dîsa hatin nav mervanê xwe yê Azîza. Mala Ereb û malbatek xuyan e, diyar in. Bav û kalê me di nav hev de diçû. Hezkirina me jî ji hev re qet ferq û cudayîtî di navbera me de tune bû. Em tev di malbatek bûn di wî gundî de. Gundê me gundê Delîk navê wê. Hem jî Delîk û Melek her du gund. Ama dikaribê ji gundekê yanî her du gund ser hevdû mehsûb in. Di wî gundî de ez Hem li gundê hatim dinyayê hem jî sokina me ew der bû. Lê wek maltî li Serêkaniyê jî bi zarotiya xwe ez mam. Li Serêkaniyê ez dema emrê min hîn kêmî deh sala bû. Serêkaniyê jî bêtirî di sê sala min wir mane. Em bêjin Dirbêsiyê em li li Dirbêsiyê jî zarotiya min. Li Dirbêsiyê jî min hinek derbas kiriye. Em dîsa vegeriyan li gund. Li gundê xwe dema piştî ku dema bavê min koça dawî kir çû ser dilovaniya Xwedê ew ê çaxê me mal ji gund bar kir em çûn bajarê Hesîça. Dema çûm Hesîça emrê min hema bêje nêzîkî 14 15 sala bû lê min bisqek xweşik lê dixist. Xelkê bajar bi me hesiyan gelek heval û dostên çêbûn. De îca di wî temenê hanê de hem ez li hêlekê bavê me emrê Xwedê kir. Diya me bû. Birayê min ji me mestir bû. Me dest bi kar kir. Karek nema di bajarê Hesîşa de ku me nekir. Ji bo em karibin debara xwe bikin. Li kêleka kar jî her dem ez difikirîm di stranekê de, di berhemekî de, bi wî temenê biçûk. Dawet, dawet hêdî hêdî dest pê kirin ji ber ku tembûrvan em ê bêjin di wê qonaxê de kêm bûn. Rehmetiyê Seîd Gabarî û rehma Xwedê lê be çend hevalê meydinê bûn. Kêm bûn û dawet pir bûn. De îca min dest bi karê daweta kir. Di wî temenê biçûk de ez vala nedibûm. Yanî kêm kêm her hefte di nava hefteyê de dawetek hebû. Dawet ji wê çaxê bêtirî di sê roja me dawet lê dixist. Îca ne tenê di hundirê Hesîşa de hem gundê derdorê bigir heta tu bigê Serêkaniyê, bigê Qamişlo, Dirbêsiyê, Amûdê di wê herêmê de li wan gunda car caran me tun me heftîkê me dawet lê dixistin cîhazê min jî tune bû. Cîhaz me kirê dikir. Cîhaz jî çi cîhaz bû? Cîhazekî avayê ê ji wan digotin Mosilî cîhaznê pir bîdayê bûn, pir besît bûn. Lê me bi şeva xwe me kirê dikir û me dibir dawetê. Dema li gund bûm, berê me herin bajarê Hesîşa me dawet me bê cîhazê dixistin. Dawetê ê gund, ê derdora me. Me tembûr ber xwe dieliqand ya ê me ez rûdiniştim wilo ji min re wê kursiyek dan yana ez rûdiniştim bi zarotî em bilê dixist û govin li dora me digeriya. Lê li Hesîşa cîhazê Mûsilî derketin wê wê taliyê me ew cîhaz îdî me kirê dikir me dibir daweta me karê xwe pê dikir. Gelek hevalê Hêja û delal li bajarê Hesîşa min nas kir. Hem kesê ku bi muzîkê mijûl dibûn, em bêjin helbest dinivîsandin wek biraderê min Cehfer Taha bavê Yasir. Biraderekî ezîz bû. Ewî jî rengê ku helbestê dinivîsand nêzîkî rihê me bû, nêzîkî civaka me bûn. Ji xwe stranê me ji nav civakê bûn. Yanî me çîrokê evîndara didîtin û li ser wan me helbestê xwe ava dikir. Pir hevalê hêja û delal li bajarê Hesîşam dîtin û min heyat jiyana xwe min li wê derê me derbas kir heta ku ez derketim Ewropa. Zubêr Salih min lê guhdar kir. Min dî xamake deng fe'len xamake deng neqî safî û nefeseke kurdî. Dengbêjê Cezîrê ji ji çend dengbêjê hane ku li ser pê tilîka meriwan dijmêrê yanî rexameta dengî wî hê îhsas hê tê de em em dixwazin hîn pêşketineke hîn bêhtir jî nefesa wî hîn qewîm bibe. Hîn awaz ne bêhtir bêje yanî Xwedê tewfîqê bidê kê. Erê însanekî ku ji dil bêje û bi îhsas bêje ewa ya ew hunermenda xwe berra hundirî guhdara dike hundirî milet yanî. Miqyasa Şe'bî ji Zubêr Salih re ew miletê lê guhdar dike û fe'len xwe îspat kir va salê ta dawî ino ku ewaya mutemerrid e li ser xwe dixwaze hîn pêş ve here hîn pêş ve tiştne zanibe yanî yanî tim însanekî mutewada yanî tim dixwaze bielime tim xwe biçûk dibîne li ber hunermendan jî yanî ew bi xwe exlaqê hunermendan Ê wanî exlaqek bilind e yanî ji birayê me Zubêr û mamoste re. Di bajarê Hesîşa de ez aktîv bûm yanî ez hebûm. Min kar û xebata xwe dikir û milet ji min hez kirin. Min hezkirina xwe xist dilê milet û min hişt ku ji stranê min hez bikin. Ji ber ku stranê min navaroka wan bêhtir ji nav civakê bûn. Hezkirina nav civakê bû. Eger min straneke evîndarî çêbikir hezkirina wê demê bû. Ew zehmetiyê ku evîndar re dikişandin min li ser êşa wan digot ji bo wê kî jî stranê min zû diket dilê wan. Zû jî hez dikir. Hem stranê xwe yê netewî digotin, hem stranê civakî, hem jî stranê folklor. Lê bêhtir me terkîz kiribû li ser stranê xwe. Bêhtir min dixwest ku ez tişkî çê bikim stran ê min bin. Bi vî awayî me berdewam kir û me her salê kasetê xwe tomar kir û cemawerê min ji min hez kirin û navê min bela bû. Kêm zêde em pir dirêj nekin salê 2000 êdî ji ber astengiyê dewletê bêçare mam. Gerek bû ya ez dev ji muzîkê bigerim, dev ji hunerê bigerim yan jî Ez bi welatekî di derkevim ku ez bikarim hunera xwe berdewam bikim. Yan jî gerek ez dev ji stranê xwe yê netewî berdim. Ew yek jî min nikarîbû ji ber me êşa miletê xwe dît me dît bê miletê me çi êş û çi zehmetiyê dikişînin û em miletek in em bi milyonan û welatekî me tune ye. Ha dêca li wê derê me Stranê netewî ji helbestê Seydayê Tîrêj, helbestê Seydayê Bêbiwar û ê rehmetê Cegerxwîn û ê ku hevalê nêzîkî min dinivîsandin min dest bi kar û barê xwe kir. Hêdî hêdî bêhtir wek vê nerîna dewletê li ser min çêbû. Got no ev hunermendekî kurd e û tevgera wî ne bi dilê me ye. Gelek cara me bir anîn, gelek cara dan û sendin mir kirin. Tu çi dozê dike, tu çima van strana dibêje, te filan derê wa gotî, gerek te nebêjî û hege carek din tu bêje em ê te bêşînin û ji van gotina min dên û bala xwe dayê ku ez bi vî awayî berdewam bikim wê dawiya min ê li ser destê wan be. Bêçare mam, ez jî wek her kesî di salê 2000 de Min dev ji welatê xwe berda û ez penaber bûm û li welatê Elmanya bi cî bûm. Helbet bêguman li vê derê jî min kar û barê xwe berdewam kir û ez li vê derê bêhtir êdî li Ewropa bêhtir êdî derfeta min hebû ku ez stranê xwe hîna xurtir bikim û ez hunera xwe jî bêhtir lê bi xwedî derkevim û bêhtir derfetê tomarkirina CD û kasêt û klîp û beşdarbûna aheng û ragihandin li vê derê bêtir hebû, bêhtir ez karîbûm biçama Kurdistanê, biçama Bakur, Başûr. Yanî bêhtir êdî rê li pêşiya min vebûn. Deyca kêm zêde min kar û xebata xwe kir û Bêguman ez hîna berdewam im di kar û xebata xwe de û hîna gelek projeyê baş di destê min de hene. Ez ê înşallah Xwedê Teala eger emir da me û bi me re musaade kir ev xewnê di serê min de ez ê hîn wan bînim ser ziman û ez ê hîn êş û derd û xemê miletê xwe bêjim û hêvîdar im ku Dawî li van êş û derd û xema jî bê. Her hunermendek destpêka wî ê têke bir bendora helbestvanekî hege helbestê binivîsîn hege awazvan awazbendekî be hege dengbêjekî be di demekê de îca wexta ge ew ew hunermend ew ew dengbêj ge ge resen be û esîl be ew ê taybetmendîkî û xetek wî şêwazek wî çêbibe uslûbek û staylek wî çêbibe Îcar bi wê stylê ew bê naskirin. Yanî bi rastî ana wexta ke ez dengê tembûrê girtibê deng dema mazûrak musîqî lê dixê ez dibêm vêya a Zubêr Salih e. Dibê musîqî du mazûra musîqî lê dixê yekê dibêm vêya a Ebû Zewro yê. Yek du do dibêm vêya a Rehmetî Ehmed Şêxo yê. Xuya dibi yanî. Musîqak de hinek belkî camêrên dibên dibê vêya a Mihemed Elî Şakir ew Mehmûd Elî Şakir e. Mamoste Zubêr ew jî bi rastî yanî xetek wî, stêlek wî, taybetmendiyek wî Di di helbestê musîqiya di di musîqa kurdî çêbûye û û xetek wî wek me got rast û durist e û înşallah mutaba bike û serkeftî be di vê xeta xwe de û di vê pêşketina xwe de. Belê ji ber ge yanî hunermendek û dengbêjekî nefsiyek wî yanî xweş û nazik û hestek wî zelal. Kija stranek ew helbestek ew awazek têkev serî wî dibêje û distrê. Ê wî jî hene ew jî zengîn e ew jî behrek e ê awazan bes dîsa jî nemane wexta ku bibîne awazekê xweş helbestek xweş Hem ege helbest be awazekê jêr dîtine. Hege helbest û awaz be destûrê dixwaze û distirê û dibê a filan e. Meselen meselen du stran ê me gotine, strana Dotmam gotiye a Hemd Elî Şakir e, helbest û awaz û serkî bidin Kerkûkê. Ew jî van her du strana gotine, dibêje xwedî wan filan filan in. Kîja strana kê dibêje dibê vê helbest a filan û awaz a filan e. Ev ya a min e vê ya a filan e. Yanî rastî bi rastî dimeşe. Û em gelkî ji vê tişta heye vê gelkî şexsiya wî bilindtir dike. Ne nizm dike bi rastî yanî. Dê ji wextê ku kaseta me dadiket tescîlata milet li bendê bûn. Yekê meha yekê diçûn tescîlata diwom kaseta filan hunermendî dixwazin. Min jî her salê kasetek xwe diafirand û çêdikir. Di wê salê hemî de ez xebitîm ji bo ez karibim heşt strana çêbikim ji bo cemawerê xwe hezkirinê xwe kesê ku li min guhdarî dikin. Wek me anî ziman evan kesê ku berî me rê vekirin ji me re. Riya nûjeniyê şanî me kirin. Riya çêkirina strana. Helbet bêguman destpêka ku min stran çêkir min ji xwe dipirsî yan jî min ji derdora xwe min digot ev stranê ku hene. Ev stran gelo berê hene Û evan hunermendana dibêjin yan jî mereka her stranê çê bike. Ha de îca wê şexê di nav civaka me jî bêguman kesê zane hebûn. Ji mir behsa rehmetiyê Cigerxwîn kirin, ji mir behsa rehmetiyê Bêbuhar û Seydayê Tîrêj û rehma Xwedê li wan be û Melayê Cizîrî û Feqê Teyra û tanîn ziman digotin evana hene, evana helbestê nivîsînin, evana Dikare helbestê wan awaz bide. De hêdî hêdî îdî min dest piştî ku min nas kir bi temenekî zarokî helbet ez dibêjim. Piştî ku min nas kir mere jî kare stranê çê bike min dest bi çêkirina strana kir û ji bin bandora van hunermendên navdar derketim. Lê kêm zêde min jî navekî xwe çêkir. Ji ber ku hunermend eger rengekî wî tune be, staylek wî taybet tune be, di nerîna min de Ew hunermend dimînî tenê wek dibêje muqelidek, tenê wek xelkî dibêje. Ema wextî ku tiştekî te hebe, tiştekî tu biafirîne bi navê xwe, bi navê Zubêr Salih, stranê te hebe, rengek te, ew ê çaxê tu dikevê rêza wan hunermenda de hem rengekî te yê taybet çêdibe û hem Ti staylek cuda ji bo xwe diafirîne. Ew ê şaxê wê şagirtê te jî çêbibin, tê bibe dibistanek di pêşerojê de. Min zû dest bi çêkirina strana kir û ji wan sala din bi dest bi tomarkirina kasêt û Lê bi teknîknî gelekî lawaz. Têqaniya tescîlê ne wek a îro bû. Ew misecilê tescîlê bûn, ew dêkê tescîlê bûn. Ew yekemîn bû di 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 ji wan kesê yekemîn bû ê ku di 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 herêma Cezîrê di her salê wek albûm, wek kasêt, wek CD her salê yek û carna jî di di hundirê salekê de dibû di dijî ji berhemê xwe tomar dikir. Ji ber vê yekê bandora wî li ser gelek hunermendê ê di wê çaxê de çêdibûn û gelek ji xwe gelek xort û keç ê ku yanî hezkirî wî ê ku bandora wî li ser wan hebû wek hunermend lê gudarî dikirin jî û wek hunermenda jî esera wî li geleka hat û hunermendin ê ku tesîra wî li wan hat îro ro navdar in jî ne hema yanî bes xortê ê ku ji muzîkê hez dikin tesîra wî li wan hat na hinek jê îro ro navê wan heye û hunermend in jî lê tesîra bandora Zibêr Salih gelekî li wan hebû bi wî rengê ku wî jê hez dikir û û û û ji milet re pêşkêş dikir. Hema yek ji wan ez yanî gelek gelek esera wî bandora wî li ser me heye di warê neqandina helbestê de gotinê stranê ew awaza a a sehl mumtena ew awaza him biçûk jî û him zehmet jî. û ji gi mere dibêje zû digê dil zû mere kare mesaja xwe bigîne guhê guhdarvana. Ev gotin bersevayê gerek ne ez bêjim ez bawerim gerek ev li cim miletê li cim guhdarvana yê. Hunermend jî bê gelê xwe nabe hunermend. Gel bêtir karin vê yekê vê bersevê bidin. Lê ez dibêjim heta qonaxekê, heta astekê me karîbû bandora xwe li ser gelek hunermenda danîba û hîn jî em carna em li malê xwe rûniştîne em dengê muzîka ku me çêkiriye tê guhê me. Çi a mamoste Zibêr Salih be, çi tiştê ku me afirandibe, em carna derin şehîna, em dinerin, em rûniştîne dengê stranê me tê. Carna em kasêtin vîdeo gudarî dikin ê dawetekê yan em vîdeo klîpa hunermendekî dibînin, em dinerin tiştên me gotine. Hin jê xwedî ûjdan û demîr derdikevin mafê me bi cî tînin û naxwin û navê Me datînin ev muzîk, awaz ê Zibêr Salih e an ê ê Hisên Salih e û hin jî mixabin carna yanî em ketin demekê car cara mafê gelek hunermend tê xwarin. Wek em dizanin di wan qonaxa de Misecelak xweşik tune bû rêkord. Ji bo ku tu bikaribi stranê xwe tomar bikî Em gelek cara li xwe diheyirîn, gelek cara me xwe re cayê tescîlata dikir û ji bo ku werin kasêtek me ji me re tomar bikin, bêguman ewan jî texsîr nedikir lê îmkaniyatê me yê şexsî tune bû ku em karibin em kasêtek bi kêfa dilê xwe çêbikin. Kasêtek bi muzîkek serkeftî. Îmkaniyat tune bûn. Yanî ez karim bêjim tembûrek, tembûrek wek dilê me dixwest tune bû. Ew teknolojiya wek ana tune bû stûdyo hat û ser xeta tomar bike û muzîka xwe bisecîlîne û pêşî were dûr were dengê xwe bavêje ser û ev aletê di vê derê baş lê xistî baş lê nexistî heger baş lê nexistî em ê dubare bikin eva mesela giştî nebû em rûniştin û me strana xwe digot em û şensê xwe. Baş derket derket baş derket belkî me carekê vegeranda du cara vegeranda lê dima yani kasêt stran divê gote ser hevdu bigota heta talî ana tu muzîka xwe dengê xwe dişîni tê bişîni stûdyokê wê ji te muzîka te hazir bikî tê rojekê here dengê xwe ba bi ser û qediya. Destpêkê de hunermend Zibêr Salih ji bajarê Dirbêsiyê yî. Hevalkî me bû. Taban ew bi emrê xwe ji me meztir bû. Em wê demê em. Hunermend Zibêr Salih wek ku destpêkê me got, em dema em zarok bûn em wî nas dikin. Hunermendkî hêja bû li bajarê Dirbêsiyê. Kar û xebata wî gelekî di muzîkê de hebû, di strana de, di karê hunerî yanî dikir. Wê demê em zarok bûn bi rastî şahî çêdibûn li bajarê Dirbêsiyê dema ku me dibîst hunermend Zibêr Salih em em diçûn yanî ji xwe ji biçûkanî me jê hez dikir yanî ji dengî wî, stîla wî. Ji tembûra wî, ji şexsiya wî. Vê dawiyê ji xwe me jî dest pê kir bi karê mozîkê. Ji xwe rastiyekê dibêjim yanî ji xwe destpêkê de stranê ku me digotin hema em dikarin bêjin neviyê wî bûn yanî stranî wî bûn dema em çûn şahiya yanî. Eqas astengî hebûn. Tevlî wan astengiya jî me berdewam kir û me wek dibêje xetek ji bo xwe min vekir û kêm zêde min navê xwe li nav miletê Kurd belav kir. Di wê qonaxê de me anî ziman meseleyê teknîkê mesela gelekî gelekî zehmet bû. Yanî mesela tê bîra min misecele hebûn ji war digotin misecele digotin Philips Philips Hollandî. Bi wan misecela me kasetê xwe tomar dikir. Lê ew jî car cara bi dest nediketin. Yanî astengiyê. Tomarkirinê gelekî zehmet bû. De îca ana cîlê anha em bêjin ciwanê me ana hemû tişt ji bo wan peyda dibe. Yanî bajarê wan a ez lê me tu çi amûrê bixwaze, amûra muzîkê tu bixwaze hemû tişt lê peyda dibe. Di zemanê me de mesela tê bîra min ez zarok bûm tembûrek ji me re ji Tirkî daket. Ew tembûr em malbat tev di lê miqate bûn. Wek zarokekê çawa tu lê miqate yî em heq qasî lê miqate bûn. De îca ez biçûk bûm birayê min ê mezin nedişîn car cara ku ez rahejim wê tembûrê di guhê bişkîne. Yanî eq qasî tembûr bi qîmet bû li cem me û peyda nedibû. Ji ber ku peyda jî nedibû ew tembûr yanî di malê de kes newêrîbû nêzîkê bibaya. Kîsê wê û daliqandî û cîkî bilind û ji bo destê me negê yanî heqa zehmetî lê tevlî wan zehmetiya jî me karîbû berdewam bikin û kêm zêde navekî xwe di nav miletê xwe de navekî wek hunermendekî Kurd di nav miletê xwe yê Kurd min ava kir. Û min xizmeta çand û hunera xwe kir. Heta roja îro jî ez hîna berdewam im. Tevlî eqas zor û zehmetî. Belê yanî wextê ku em nêzîkî hevdû bûn bêtir karê me yê hunerî gelek cara tiştên me bi hevdû re çêdibûn. Yanî me gelek stran bi hevdû re gotine, me gelek şahiyê kurdî bi cih anîne bi hevdû re, gelek stran an gotin ê Zibêr Salihan, awaz ê Husên Salihan an me bi hevdû re weke duyot û strayê. Yanî min bi xwe gelek stranê Mamoste Zibêr Salih min wek gotin û awazî min strayê wî jî tiştên min gotin ev e ciyê serbilindayiyê ji bo min ku hunermendekî wek wî navdar tişkî min bêje. Wek hûn zanin wextê ku yek stranekê çêdike awazekê çêdike wextê yekî navdar Berhemê me re bêje tişkî ciyê şanaziyê yê. Lê mixabin di salê 2000 de wextê koçber bû û hat Ewropa, hat Elmanya di pê wî re li wê derê ez tenê mam. Hinekî tevgera me jî li welat de yanî em ne gelkî wilo serbixwe bûn, em ne gelkî serfiraz bûn. Zirûfê me hinkî teng bû. Bandora xwe bi rengekî zehmetî li ser me hebû. Lê Mamoste Zibêr Salih hat Ewropa bû wek ew Teyrê ku çeng û baskî wî çêbibe. Ji ber gê ragihandin li cem me li welat tune bû, heba jî kêm bû. Lê li na tune bû, ez karim bêjim tune bû, ne gi kêm bû jî tune bû, ragihandin tune bû. Ne radyo li hundirê Rojava de hebûn ê kurdî û ne televîzyonê kurdî hebûn. Yanî gelkî e'lamiyên ragihandin gelekî em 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 bêpar bûn jê, tune bû. Wextê ew hat Ewropa bêtir karîbû xwe bi milet bide naskirin û ji milet re bêje kî yê Zibêr Salih. Berî were jî hunera wî sînor derbas kiribûn, hîn li welat bû jî ez karim bêjim yanî bêguman nêzîkî her çar parçeyê Kurdistanê ji dengî wî bihîstibûn. Wextê hat Ewropa dîsa Zibêr Salih berî navekî wî hebû lê Li Ewropa bêtir karîbû wî navê xwe bi şêweyekî diristî, zanistî pêşkêşî miletê xwe bike û ew îmkan û derfet jî bêtir hebûn karîbû tiştê xwe, hunera xwe bi rengekî paqij, bi rengekî tescîlne baş ji xwe dezgehê ragihandinê gelek bûn li vê derê yê kurdî karîbû Bêtir hunera xwe, taybetmendiya xwe pêşkêşî gelekî xwe bike. Em werin ser mesela civakî û di wê demê de civakê bi çi nerînê li hunermenda dinerî. Bi rastî di nav çanda me de, di nav çanda me miletê Kurd em ez karim bêjim em ji dinyayê hemî em cuda ne. Miletê me yê Kurd di wê qonaxê de, di wê serdemê de bi nerînek gelekî kêm li kesê hunermend dinerî. Lê ca wek em zanin şêx û melê me jî digotin, digotin eger kî rahe ji tembûrê. Piştî îman ji tiliyê wan derkeve wê bielime tembûrê yanî dêmek wê şexê em bêîman bûn. Bi awayê hanê hem di riya olî de hem di riya civakî de ku yekî li tembûrê dixist bi nerînek biçûk lê dinerîn û ew kêm didîtin di nav civakê de. Îro ewan kesê ku henekê xwe bi muzîkê dikirin yan jî bi nerînek biçûk li hunermend dinerîn anha ew bi xwe zarokê xwe fêr dikin û hêvî dikin. Hêvî dikin ku zarokê wan fêr bibin û wek me bibin hunermend. Yanî bine bê çiqas guhertin di di van salê dawî de çêbûn. Ne di van salê de yanî em bêjin ji salê nodî û vir de em karin bêjin ji salê nodî û vir de her kes dixwestin ku zarokê wan bibin muzîsyen û îro jî em dibînin ne tenê ciwan Keç, xort, jin, jinê Kurd, mêrê Kurd her malek îro tu derbas bibî tu tembûrekê lê dibînî yan tê kemanakê yan tê orgekê yan tê tê înstrûmentekê bibînî lê. Ev qas guhertin çêbû. Tevlî wan astengî em xweş ez vê gotinê bêjim ji bo ez bêjim bê me çiqas zehmetî kişandin tevlî wan zehmetiya jî em teslîm nebûn. û me karê xwe berdewam kir û me hunera xwe da pêş û îro ez di wê baweriyê de me li gorî agehdariyê min li gorî dan û sendina min di nav civakê de bi milyona însan hene êgo ji me hez dikin bi hezara hene êgo bi hesreta dîtina hunermendekî ne. Û dikarim bêjim bi deha jî şagirtê me derketin. Demek em bûn dibistanek. Ez naxwazim vê gotinê ser xwe bêjim lê rastiyek yanî gelek gelek derketin ê ku bandora min ser wan bû. Bandora rehmetiyê Seîd Yûsuf, bandora rehmetiyê Mihemed Elî Şakir, bandora rehmetiyê Mihemed Şêxo û êd û êd. Yanî ketin bin bandora me de a demek wextê ku şagirtê te çêbûn tu bû dibistan. Ev yek ji astengiyên me bûn ê ku di wê serdemê de me ewqas astengî kişandin bi sebeba saza xwe, bi sebeba strangotina xwe. Deci ev astengî ev astengî ê civakî em dînin hêlekê astengiyê em bêjin polîtîk, siyaset. Wek em dizanin em di ez wekî di Rojavayê Kurdistanê de di Kurdistana Sûrî de em di bin nîzama dewletê de bûn. Em bêjin nebêjin çendî em behsa xwe bikin em bêjin em Kurd em lê em di bin di bin bandora wê dewletê de bûn wê nîzamê de bûn. Yanî car car gotineke ger me zêdeyî gava xwe me avêtibaya em dihatin muhasebekirin. Hesabê wê bi me re didîtin. Mesela di demê Newroza de dema em derdiketin gelek astengî û zehmetî hebûn. Tevlî wan astengî û zehmetî em derdiketin ser dika û me stranê xwe digotin roja dî jî em dihatin girtin. Eqas berxwedanî ana îro tu dibînî mesela di salonekê de em bîne ser mistewa Ewropa kî îşê xwe ji kê tînê ji bo xatirê tu derketî Newrozê. A gerek evan tiştana di ber çava re derbas bin. Dema ku em derdiketin Newrozê me astengî, me lêxistin, me rezaletî, me gotinê xerab, gotinê xerab ji dê û bavê me re dihatin gotin. Em dibirin li me dixistin. Îhana me dikirin. Çi gotina xerab haba ji me re digotin. Yani wek şexsê min bi dehê car ez hatime girtin û bi dehê cara jî ez hatime tehdîd kirin ki ez dev ji muzîkê bigerim. Yan jî muzîka xwe bibêjim lê nêzîkî Kurdiyatiyê nebim, nêzîkî stranê netewî nebim, stranê ku gotina Kurdistan tê de bi gerek ez nebêjim. Bi dehê cara ev gotin ji min re hatiye gotin û min guh lê nekir, min got. Ew qonax, qonaxa zehmet bû. Sala 80 heta 87 88 Koma Şoreş hat damezrandin. Mamoste Zibêr yek ji endamê wê komê bû. Navê Koma Şoreş bû. Me gelek stranê folklorî, stranê evînî yên netewî, yên şoreşgerî me pêşkêş dikir di cejna Newrozê de. Û ji ve de cejna Newrozê jî wekî cejn cejnên ê welatî hebûn wekî yekê Eyarê wekî hevdê Nîsanê bi van cejna jî em hevre gelek derdiketin. Em hevre derdiketin gelek seyrana. Bi rastî mamoste Zibêr Saleh zû bi zû stîlek xwe yê taybet da xuyakirin. Gelek ji hunermendê me jî û gelek ji kesên muzîkjen jî ew stîla wî ji xwe kirin stîlek yanî şopa wî ajotin. Stîlek xwe yê taybet çêkir. Gelek stran çêkirin, çi stranê evînî, çi stranê netewî, çi stranê şoreşgerî, çi stranê civakî. Ji gelek helbestvana jî ew helbest dibirin û wî bi xwe awaz dikir, bi xwe saz dikir. Têkiliyê me dîs bi hev re man. Lê bi rû em ne cem hev bûn lê bi ruh em tim li ba hev bûn, tim axaftin û dan û sendin di riya Facebookê re an di riya telefonê re dan û sendina me bi hev re hebûn. Hunermend Zibêr Salih wek hate xuyakirin wekî hunermendekî giştî ne ku stranên evînî bi tenê, ne ku stranê welatpêrî parêzî bi tenê. Çi bûyerêkî çêdibû bi rastî erkê xwe tê didît, bi erkê xwe radibû li ser wê bûyerê heger ji nivîsê wî bûn, heger ji nivîsê helbestvanên wekî Tîrêj, wekî Xemgînê Remo, wekî Bêbuhar, wekî Cigerxwîn û pirê di nerîna min de û li gor ku ez mamoste nas dikim, pirê gotinê wî jî ji nivîsiyê wî ne. Serkeftinê ez ji wî re dixwazim û wê bimîne hunermendekî bi nav û deng. Wê bimîne birakî ezîz, wê bimîne hevalekî hêja û qedirgiran li ba me û li ba heme miletê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê bûye hunermendekî bi nav û deng. Kesê ez ketim bin bandora wan de pêşî malbata min bû. Birayê min bû, bavê min bû. Dayika min car carna ew ê jî ji xwe re stran digotin, carna radişt tembûrê li ber destê bavê min hinekî hîn bibû stranê û bandora malbata min bû. Lê piştî ez hinekî mezin bûm, min hinekî bîr bir, êdî min rehmetiyê Seîd Yûsif bihîst. Min rehmetiyê Mihemed Şêxo bihîst, rehmetiyê Mihemed Elî Şakir, rehmetiyê Aramê Tîkran, rehmetiyê Cemîl Horo, rehmetiyê Elî Tico evana giş me li wan guhdarî kirin. Ve min pirsî ka evan stranê ku dibêjin yanî rehmetiyê Seîd Yûsif strana lê rewşê rewşinê û gulperî û meşiya û meşî ev stranê wê demê. Min pirsî gelo ev stran berê hene yan wî ji bo xwe çêkirine? Dixwazim ez fam bikim. Fe heval û dost dora me hebûn û gotin na ev helbest heye, awaz heye, yê kare helbestek xweşik ji xwe re bîne û kare awaz bide û wê bibe strana wî û kare stranekê ew jî stranekê çêbike wek çawa strana rewşinê heye tu jî kare stranekê çêbike. Haloy derê min fehm kir dêmek mere jî kare stranê çêbike. Îdî min dest bi çêkirina strana kir. Bêjin nebêjin stranê destpêkê wextê min çêkirin hinekî Ne bi vê qewetê bûn yanî ne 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 xurt bûn gelek yanî ew naveroka wan belkî naverok xweş bû lê hûnandina helbestê awaz ne li gor yanî îro me re nikar lê guhdarî bike lê hewldan bûn hewldanê awazdanê û û helbestê bînim û helbestê awaz bidim. Lê hêdî hêdî piştî ku piştî ku min Helbestvan nas kirin, min Seydayê Tîrêj nas kir. Piştî mal çû bajarê Hesiça, min Seydayê Tîrêj nas kir, min Seydayê Bêbuhar nas kir, bi Cegerxwîn û gelekî din. Û hevalê me yê ku nûjen jî dinivîsandin wek Cehfer Bavê Yasir, em bêjin Xemgînê Remo bû, gelek hevalê din ê. Îdî min nas kir ku ah mere kare helbestê xweş bîn û mere kare awaz bide. Û min dest pê kir min stran, min stran çêkir, min jimarek baş ê. Zibêr Salih wek hunermend têkiliyê me bi hevdûr hebûn. Ji xwe ji destpêka min de ew alîkar bû bi min re û wî destê alîkariyê da min ji ber ku ew berî me bû. Ji ber ku Zibêr Salih wek hunermend berî me bû û wek malbatî ji xwe her kes jî zanin ew apê min e. Wek malbatî em ê ê malbatekê ne lê di riya hunerê re bêtir em nêzîkî hevdû bûn ji her kesî bêtir û destpêka a min î hunerê bûyî re bû. Ji ber ku ew berî min bû bi çend salekî di warê hunerê de bandora wî jî gelekî li ser me hebû. Zibêr Salih wek hunermend, hunermendekî hestenazik bû. Pir bi muzîka xwe mijûl dibû. Tiştên balkêş di demê berê de diafirand. Di wextekî de her kesî ê ku di wî di wê demê de karê muzîkê bi cî tanîn bêhtirîn jî li herêma Cezîrê. Her kesî bêtir guh dida şêweyê rengê daweta û kêf û şahiya tenê. Ê wî him di wê warî jî di di warê daweta û kêf û şahiya jî zîrek bû lê başqe wek erşîfekê jî ji xwe re çêdikir ji strana, ji helbesta, ji awaza. Çi helbestê wî bin û awazê wî bin, çi helbestê nivîskarên navdar wek Seydayê Tîrêj, wek Seydayê Cigerxwîn, wek Seydayê Bêbuhar û her wisa gelek nivîskarê din ê wek helbestvan Cafer Bavê Yasir gelek helbestê stranê dinivîsîn bi taybet ji wî re çêdikirin ji ber ku wî nêzîkî hestê xwe didît û wî jî Hestê xwe di nivîsî wî didîtin û tiştên xweş afirandin û bingehek ji hunera xwe çêkir ji bilî beşê rengê kêfxweşehî û daweta. Kêm zêde ez ji stranê xwe razî me li gorî ew dema em tê de û ew tunebûn û ew zehmetî û ew zordarî û di bin sîstema rejîmekê de Ku tu nikari bi azadî te tiştê xwe bibêje lê dîsa jî gelek stranê xweş me afirandin û milet jî hez kirin. Yanî çawa min ji muzîkê hez kir dema min dît ku milet li stranê min guhdarî dikir. Yanî em bêjin ez li ser bajarê Hisiça, Serêkaniyê, Dirbêsiyê, Qamişemê ser wê mistewê ne ser em bêjin asta Kurdistanî Min dî navekî min li van bajaroka bela dibe. Dema ez di cadakê dimeşim xelk li ser me wek vê dieşirîn dibêjin ev Zubêr Salih e. Mesela di cadakê derbas ba ma dema ez derbas gelek malbat mesela elmê hevdû dikirin digot wa Zubêr di vê derê derbas dibe. Havê çaxê min nas kir ha dêmek me bandorek xwe li ser cada kurdî kirî. Milet dixwazin me bibînin. Dîtina min ji bona wan ciyê dilxweşiyê ye. Êdî ez bêhtir bi xurtayî li ser kar û barê xwe sekinîm. Lê dîsa dibêjim çendî bi xurtayî em ser sekinîn talî em dihatin di di warê tomarkirinê de me astengî dikişandin. Vê talî tescîlat çêbûn. Îca alîkariya me dikirin, ewan dihatin mesela kasêtê me tomar dikirin û a jî ji xwe re fêde jê dikirin, ê me me ti fêde jê nedikir. Ê me me ê me fêda me tiştê herî xweş ji bo me ku em karibin kasêta xwe bi şêweyekî paqij tomar bikin. Lê wan wek tescîlat, wek tomargeh ev cihê mesela firotina kasêta, ewan kasêtê me tomar dikirin û ji xwe re difirotin û rojekê mesela bêjin Negotin ev diyarîk ji bo vî hunermendî mesela me me jimareke xwast ji kasêtî firotin em ê wek diyarîkê bidêne. Ew jî tune bû. Lê ême jî nama me ew bû ku em karibin dengê xwe û stranê xwe xweşik bigihînin miletê xwe. Lê resîdê herî mezin ji bo me yanî ji bo şexsê min ji bo şexsê min tiştê herî mezin Û tiştê fêda herî mezin ku min ji honera xwe kir, hezkirina miletê min. Ez wê bê bi mamoste û heqê heye, bi heqê wê mamosteyê jî heye. Tiştê ku heye cih çêbû navenda serê Hesekê li wê derê dest bi karê xwe yê hunerî kir û tembûrvan bû. Bizeq li bizixê dixist, bizexeke wî xweş, dengekî zelal, dengê bizixa wî û dengê wî jî. Piştî giha Serêkanî îcar nasiya me pê re bi rastî nasiya me pê re zêdetir bû. Ji ber xuta ku me distira yanî alîkarî me dikir û me jî alîkarî pêr dikir û li serê kanê bi rastî deng deng da bêtir li mintiqa Hesekê bû ew li navenda Hesekê. Li vê derê di koma de û kasêt tomar dikirin û derdiketin şahiyê ê kurdî derketin gelek şahiyan jî. Piştî demekê bi rastî carê neşaşim ya penaber bû çû Elmanya. Li Elmanya wê de karê xwe berdewam kir, karê xwe yê hunerî dîsa berdewam kir. Em spasiya wî dikin û saeta wî xweş be. Yanî di mecalê hunerê kurdî de bi rastî tu kêmasî wî nehiştiye. Wî dîsa sirayê belek renga sirayê ji govenda re sirayê, ji dayika re sirayê, ji niştîmanê re sirayê. Keda wî a niştîmanî û stranê wî ê niştîmanî ê wetenî gelek in, ew jî di gelkî pêr di ber diteebî. Tiştê ê me ji hunerê me û awaz û helbestê me jî bi gumana min di du stran strayê ji wan wî jî hez kir van stranan got mamosta ez van stranan karim bistrêm. Min got ma tu serbest î tu kîja stranê me distrê tu serbest î ji ber ku tu heq didê te û tu mafê van strana tu didî yanî tu karî van strana bistrê. Strana dotma me ye strana stranek me hebû ser Kerkûkê me çêkiribû strana Kerkûkê strayê û camêr di her minasebakê û babetekê jî de qala van strana dike û qala taba kesekî jî wenda nake ne ame û ne ne keda ey însanekî di alîkarî pêr kiribe ya awazê wî gotibe ya helbestî wî gotibe ji van kesa ye. Êgo di devera me li Cezîrê li herêma Cezîrê rehmetiyê Seîd Yûsif bû, Mihemed Şêxo bû. Evan kesana bû, rehmetiyê Mihemed Elî Şakir bû. Malbata Şakir bi giştî em bêjin. Di pê wan re em hatin me jî ew tiştê ku wan digot me jî me hat me tiştek lê zêde kir. Yanî çawa bêjim xeta wan me meşand. Lê ez wek Kesatiya me wek şexsê me, min tim hewl dayî ku ez ji bin bandora van hunermenda derkevim. Ê ma çi di her kesek nagê dereca kemalê. Yanî ê me ez bi xwe ku ez di muzîkê de tiştek ne keşf dikim ez xwe biçûk dibînim. Bi terîqa sufiyetê meselen bi terîqa hane îstîrsalê teqrîben bû 38 çel sal bû. Min sala 77 de weçayê karê me bi terîqa kê digot bi ez kê vê tesxîreke lehnekî modern bikim wanî lehnê hanî awaz em jê re danî orkestrake xerbî jê re dibe. Orkestra xerbî alet pê gerek in. Ez û Hûdê meselen dikarim dengê xwe tebîr bikim pê ew bikim. Bes orkestra gerek e ku strangî medrûs e yanî. Hî derbê mamoste Zubêr jî ew wî jî ew strana gotê bi terîqa xwe gotî yanî. Pir hene meselen mulehinîn hene bikûn yekî bêt şe'reke pirya lehin kirî meselen yanî. Heta ew yanî saeta wî xweş wek nora meselen ê mitalî xweziya vî meselen amebû nasnamakê. Her ewekî di her hunermendekî nasnamake xwe çêdibe di stranekê de. Qed yecûz li cem bi xwe nasname nexweziya hêvî be. Tiştine din e hîn ew jî tiştine din meselen çavê yaran meselen min pir tê de hebik kirî meqam û îqaat û dîraset kirî yanî waya û înşela emelekî orkestra bê we tenfîz bibe. E ewaya ser Kobanî ye. Ew strana ser Kobanê ew e jî wekî zexemekî xwe tê de heye wanî. Ê bes êm em ser behsa me ser mamoste Zubêr e. Mamoste Zubêr em temenî dikin jê re misteqbelekî pirî xweş bi we we bi reqemek reqemeke jî yanî di nav di civatê hunermendê Kurda de yanî marûf e yanî însanekî bêlê yanî. Zubêr Salih nakeve ew sefê Ê ku ehyayê hefilatan û ê dîlanan ê meselen bûkan na ne ne di wê sefê de. Ew bi xwe wî dengê xwe wextê digîne vî miletî hanî ku lê guhdar dike hestê wî mana xwe waya bi ku halaka xas e yanî vaya. E bu halaka xas. Halê xas jî jê re besmak çêdibe. Husên jê re basma çêbû, mumkin pir hene me sibê dibê va nefesa filên di vayî de. Bêguman dema ku di ahengekê de ez hazir bibama û rehmetiyê Seîd Yûsif lê ba Xwedê jê razî bi yan jî rehmetiyê Seîd Gabarî ba bo şens ez û nemir rehmetiyê Mihemed Şêxo Bêtirî ahengek û di do em bi hev re hazir bûn. Min stranê xwe digotin û baweriya min bi min xurt bû di hêla jenandina bizqê de. Amûra bizqê ji ber ku ji zarotiya xwe de min dest pê kir û di wê demê de em bêjin wek Destxweşê Bizqê kêm bûn. Ê ku herî navdar Ehmediyê Seîd Yûsif bû. Îca di pê re yanî em derketin. Yanî çend heb li ser tiliya dihatin jimartin. A ji ber wê yekê baweriya min bi xurt bû dema ez derdiketim bi wan re di ahengekê de timî min hewl dida ku ez stranê xwe bibêjim. Û min bizqek xweşik jî lê dixist. Û kêfa wan jî dihat bi rastî. Hemû ew hunermendê ê di wê demê de qîmetê me digirtin, me jî qîmetê wan digirt. Yanî ne wek dema ana bû. Meselen em bêjin eger di ahengekê dest hazir bibama rehmetê Seîd Yûsif lê baya ya rehmetê Ehmed Şêx me xwe wek şagirtê wan didît, me xizmeta wan dikir. Em bi hermet li ber wan disekinîn. Ê me em li ser Li ser vê çandê em mezin bûn, li ser vê kultûrê, kultûra ku em ji hevdu hez bikin û em qedr û qîmet bidin mezinê xwe, bidin kesatiyê xwe. Wilo lê wek me anî ziman, min stranê xwe digot. Belkî eger ez li li ahengekê dinê bama, kes cem min tune ba, min stranê rehmetê Seîd Yûsif ji min ê bigota, stranê rehmetê Mihemed Şêxo jî min digot, stranê rehmetê Mihemed Elî Şakir jî min digot. Lê eger em hevdu re hazir bana li ahengekê min stranê xwe digot. Wê çaxê min dixwest ez xwe jî diyar bikim ku ez jî nemrak im, hunermendek im, berdewamî kim ji we re. Di Rojava de çend hunermend hebûn ê nifşê ê kevn wek rehmetîn Hemed Şêxo, Nemir Hemed Şêxo, wek Seîd Gabarî, wek Mehmûd Ezîz, wek Mihemed Elî Şakir, wek Mamoste Seîd Yûsif. Evana ê nifşê ê kevn bûn, ewî xwe giyand wê asta ku li cîkî rûdinişt Zibêr Salih ku li dawekar ba li heflakê li derekê ew jî nemrak bû navek bû. Nifşê dinê Ez jî belkî yek ji wan û xeyrî me jî ku em li heflakê hazir dibûn pir cara ku yek ji wan hunermendê mezin hazir baya yanî heger tişkî me jî heba jî yanî me me tiştê wan hunermenda digot. Yanî me digot çawa ev filan hunermendê mezin rûniştî çawa ez ê tiştê xwe bêjim. Yanî belkî kêmasî a me bû lê Zibêr Salih wextê ku li hazir dibû digot ez jî Zibêr Salih im. Û berhemê min jî hene, wî jî tiştê xwe digot. Ev taybetmendiya wî hişt ku ew jî bibe nemrak mere nikaribe tecehela wê bike. Erşîfê min erşîfekî kêm zêde ez karim bêjim erşîfekî zengîn e. Hesab bikin ji salê 80 de Min dest bi afirandina strana kiriye. De îca ji nav wan strana gelek ji wan ez karim bêjim heger ne nêvî be min bi xwe me tekst û awazê wan daniye. Gelek stranê me hene ê ku hatine hezkirin û di nav civaka me de hatine belavkirin, ew ji gotin û awazê min in. Erşîfekî baş min li erşîfa kurdî ji strana zêde kiriye û min erşîfa kurdî zengîn kiriye. Em bên yani ez nikarim tam jimara bibêjim lê ez karim bêjim hetanî bi bi 300 stran jî Min gotine, Tiştê ana di dest de ez karim vê nemrê bêjim lê ew bi xwe ez bawer im ji vê nemrê bêtir in. Ji ber ku gelek stranê min jî min gotine ê dema destpêkê bûn, gelek ji erşîfê min wenda bû, gelek stranê me şûn dema kasêta bûn, kasêt neman. Pir stranê min ana car car ez guhdarî dikim, carna ji malbata min zarokê me, Car cara behsa stranê min dikin ew stran min bi xwe min ji bîra kirine. Erşîfekî baş, kêm zêde kedek baş di nav vê hunerê de me afirandiye. Kesî ku min helbestê wan gotine ez karim bêjim êg nêzîkî min bûn li welat. Min helbestê Seydayê Tîrêj jimarek baş gotiye. Helbestê Bêbuhar Xwedê ji wan razî be min jimarek baş gotiye. Helbestê Evîndarî bavê Yasir Cehfer Taha hevalekî pir nêzîkî min bû. Û rengê ku nivîsand rengê min bû, min jê hez kir. Gelek helbestî û awaz dan min gotine. Helbestê helbestvan Xemgînê Remo, helbestê Xoşnav Silêman. Em bên ser îca vanê ê me yê navdar wek nemir Xwedê jê razî be. Helbestê Melayê Cizîrî di sala 88 de 87 88 min Melayê Cizîrî nas kir ku Helbestvanek heye bi vî şêweyê bi sêçar zimana dinivîsîne. Ew ê çaxê helbesta Sebahul Xêrî Xana min di riya hevalê min re giha destê min. Ew helbest min awaz da û min got û di nav milet de baş hat belavkirin. Di destpêkê de hinek gotin li ser wê çêbûn, gotin yanî zibêr ayat Awaz dane ji ber ku tesewuf tedî di nav helbestê Melayê Cizîrî de hene. Lê hêdî hêdî milet nas kirin ku Melayê Cizîrî bi vî şêweyê dinivîsîne û jê hez kirin. Helbet di eynê demê de dema Sebah el Xêr min çêkir wê çaxê stranek dî jî ew jî ji helbestê Melayê Cizîrî bû ya dîsa Jinûbê Hale Dil Saqî Werên Cama Zûcac. Îdî jê vir de min dest pê kir. Heta ana 16 tevlî Sebah el Xêr 17 helbestê Mela Cizîrî min gotin. Û ew helbest ez karim bêjim di pêşerojê de ew ê jî wek Sebah el Xêr belav bibin lê hîna riya xwe nedîtine. Wekî din em bêjim gelek helbestvanê ên nûjen hebûn. Me helbestê wan jî digotin. Me helbestek xweş li ku bidîta Min got car cara jî çêbûyî meselen em bijin hevalekî hunermend stranek diyarî min kirî. Meselen stranek vê telê min got ji gotina awazê mamoste Xoşnav Têlo birayê min ê ezîz. Em bêjin di stranên emir Xwedê jê razî be Mihemed Elî Şakir ya Dotmam û a Kerkûkê. Car cara çêbûne ev jî yanî te helbestek Birederekî hunermend diyarî te kirî an te ji stranek wî hez kirî te xwestî tu bibêjî. Ev jî çêbûyî min jî min gelek stranê xwe min diyarî hevalê xwe hunermend kirine. Ez nava nabêjim lê gelek hunermendê navdar ê û navê wan hene îro di nav miletê tê naskirin stranê min gotine. Zubêr Salih însanek yanî eslen ew hunera ji exlaqê hane bilind derdikeve. Însanek exlaqê xwe neyê bilind huner dernakeve û nagîne ê guhdaran. Ku tê de hinkî enaniyet hebe ya tê de meselen tiştine di hebe nagîne. Ew îhsasê hanî cem Zubêr ew ê hîşt ku bi hestê xwe yanî ku bi Bi guhdara gîne û. Esalet, esalet, ku yek ku de here welew yixetes bî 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 çi be yanî ew esalete jê jê nare dimîne esîl ku de here here Ewropa here deran yanî tesîr nabe bi rewasibne din meselen ew ya nefesê şerqe nefesê me însanî hanî pak li cem hebe ew nefesa Tê de dimîne çiqas here deran, here Ewropa, here vir, here vir, dimîne hew hew Zibêr Salih hew e. Gelek mirov hes dikin ku Zibêr Salih nefsiya wî heye. Ew bi xwe ne nefsî ye. Ereb jêr dibêjin ezzet nefs. Însan dema ku ji xwe hez bike ew ne nefsî ye. Belkî mirov wextê ku ji dûr min dibînin yan jî li min guhdarî dikin li axaftinê me, tevgera me, çûn û hatina min, hes dikin ku ev însan însanekî nefsiya wî xwe dibîne û ji van meselana qet tiştekî wilo tune ye. Ê ku ji nêzîk min nas dikin zanin bê çiqasî rihê min rihekî pir nazik e. Ez ji hemû mirova hez dikim. Ez ji hemû netewa hez dikim. Rêza min ji bona her kesî heye. Mirovekî pir besît im. Di mala xwe de wek her mirovekî me. Bi hevalê xwe re gelek heval û dostê me hene. Henekê di orta me de, axaftin, pêkenok, rihekî nazik, tenik, dilnizm li cem heye. Ne xweş e ez behsa xwe bikim, xweş e ku hinek behsa me re bike. Lê Mesela ku hineka nerîn ji ber gelek cara deng ketî guhê min gotin yanî tu mirovekî tu xwe dibîne û geleka jî şerê min kirin ji wan re vê yekê yanî gotin yanî em me ji vî kesî hez nekir. Helbet bê guman me re nikaribe li dinya kişik ji me re hez bike lê hineka nerînek şaş li ser Zibêr Salih stendine ge ew mirovekî xwe dibîne. Dixwazim vê yekê bêjim ti carî ji xwe ser miletê xwe nabînim. Ez jî ferdek im, mirovek im ji vê civakê me. Ji her kesî hez dikim û stranê min û hunera min di xizmeta gelê min de ye. Ez êş û derd û xemê miletê xwe dibêjim. Birayê me Zibêr Salih li Libnanê me heflak bi hev re çêkir. Me got berî niha jî car dê bi rengekî xweş însanekî zane ye. Esfa wî min dîtî, esfa wî gelekî xweş e û bi xwedê stranê wî jî derketibû ser mikrîfonê. Îca ez li jêr bûm bi ez li deng li deng guhdar dikim. Min li deng guhdar kir, min digot xwezî ev deng ev deng Tim hebe û têkeve guhê çi însanê ku ku fe'len ji ji denga hez dike û exlaqê xweş em bi hev re teqrîben çend roja wellahî teqrîben 15 20 roja em bi hev re man wellahî me rojên xweş bi hev dûr derbas kir û tu kêmayî di di esfa wî di min nedît di dengê wî di min nedî însanekî mulaim û baş bû wek mamosta Zibêr Salih gelek ez û wî bi hev re çûne şahiya Libnanê. Ji bo xatirê heflakê. Hefla me jî gelkî xweş bû, serokê serok tê hazir bû. Kêm zêde malbata me bandora xwe li ser li ser gelek gelek hunermendê ku du mer derketin bandora me ser wan bû. Ez jî û Hisên Salih biraziyê min ew jî hema di pê min re ne bi tişekî derket. Wî jî gelek berhemê baş afirandin û hem di riya min re hem di riya wî re yanî em karin bêjin staylek mala Salih ew jî ket nav çand û hunera kurdî de. Gelek hunermendê ê ku derketin jî vê taliyê bandora dengê me ser wan bû. Geleka carna stranê me digotin. Dengê xwe, rengê xwe, şêweyê got gotin eynî wek me. Bandora me ser wan bû, bûn hunermend. Gelek ji wan jî îro navê wan jî hene. Em naxwazin ava bînin ziman lê em cihê şanaziyê kêfxweş in ku me karîbû em bandora xwe li ser kêm zêde li ser beşekî hunermendê wê demê em bikin. Lê gelek tesîra dengî wî li gelek hunermenda jî kir yanî li Dirbêsiyê û li dora Dirbêsiyê jî stîla wî bi rastî gelekî xweş bû. Dengkî nerm li ser bû, raqî bû, milet jê hez dikirin, diket dilê milet. Ji alî exlaqî wî exlaqî wî yanî bi hevalê xwe re yanî wek bira li wan dinerî. Exlaqekî bilind li ser wî hebû maşallah. Zû diket dilê însana, milet jê hez dikirin. Jixwe ez jî wek hunermend ana ez serkeftinê jê dixwazim. Derketina min ji welat, koçberiya min bi rastî gelek gelek sedemê xwe hebûn ji ber Got min dev ji welat berda ez derketim. Bêtirî 22 salê me ez li welatê Ewropa jiyan dikim. Dîsa ji ber astengiyê dewletê bû. Me nikarîbû hunera xwe bi wê azadî, me nikarîbû her tiştê dilê xwe bigota. Dema ez derketim bêtir mecal ji min re bû, bêtir rê li pêşa me bû. Ez karibûm bêtir Li perçê Kurdistanê bigeriya ma bêtir wek vê têkela min kontaka min bi hemû miletê Kurd re çêbû. Nêzîkî ragihandinê bûm. Li vê derê televîzyon hebû. Ez karîbûm biçama Kurdistana Azad, karîbûm biçama Bakur. Têkelê me bêtir berfire bû. Min karîbû sêdiyê xwe çêbikira, min karîbû bêtir stranê xwe bi kêfa dilê xwe mesen tescîlê wan, tomarkirina wan, derfetan bêtir çêbû. Û ez li gelek welatê dinyayê geriyam bi vê derketina xwe. Ez çûm hetanî bi Efrîqya jî, li Eqlîm Tata jî ez hazir bûm di ahengekê de. Nav Efrîqiya û me ala Kurdistanî li wê derê hilda û me stranê folklorê Kurd li wê derê gotin. Yanî derketina min ji welat bêguman yanî welatê me re dimîne ew hemêza dayika me re lê car cara jî wextê ku astengiyê te hebin welatê te jî ji bo te zehmet e. Di hundirê wê danûstendinê de yanî helbet wek helbest min helbest danê û jî awaz da wan û di stran jî. Di vê pêvajoya dirêj de yanî ez wekekî hejêkerê hunera wî, hejêkerê muzîka wî ez wî dişopînim û her wekî me got jî yanî ez dibînim Taybetmendiyek wî di nav hunera kurdî de bi tevayî heye. Rêka wî taybetî di vî warî de heye û em bi hêvî ne ku ev rê wê berdewam bike û wê her wiha bimîne jî. Ev jî wek hêviyekê em vî tiştî hêvî dikin. Ê wek helbest yanî ez tiştê ku tê bîra min ez dibê qey di sê helbestê min strayê û di kasetek xwe jî hindek helbestê min Bi gotin, yanî wî bi dengê xwe gotî di nav strana di nav wê muzîkê re pêşeş helbestên min jî ez bê qeyd hatin gotin di nav wê stranê de ew jî hatin weşandin. Dema ez zarok bûm gelek cara birayê me tembûr ji destê min derdixistin û nediştin ez rahêjim tembûra wan. Digotin wê bişkîne. Lê piştî bala xwe danê got ez Tembûrê lê dixînim û ji hezkirina min ji tembûrê re êdî nema ji destê min girtin. Êdî got bara lê xîne. Helbet ez behsa tembûrê got dikim, tembûrê şexê li ser li ser destê xwe birayê min çêdikir. Birakê min hebû Xalid birayê me mezin bû. Helbet yek jê meztir hebû Mehmûd. Ewî ji me re Tembûr çêdikirin li ser destê xwe. Ew textê kontiblak hebûn jê digotin. Pev dixist, dikir wek em bêjin şêweyê tembûrê. Têl davêtin ser û dikir tembûr û me ji melê dixist û vî awayê hanê di malê de tembûr hebû. Vê taliyê tembûrek ji me re ji Tirkî pismamekî me bi xwe re anî û hat hat Kurdistana Sûrî. Em çav li wê tembûrê ketin, tembûr jî mezin bû. Em çav lê ketênê yanî ji bo me me digot tiştek jê buhatir tune ye. Me teva ew tembûr diparast. Me jê re kîsek çê kiribû û me daliqandibû û em lê miqate bûn da ku neşke. Ji ber tunebûnê tune bû. Ana dema îro wek hûn dibînin, wek ku em dibînin di vî bajarê me de ana dikare bi seda tembûra peyde bike. Lê di wextê me de me gelek zehmetî dikişand. Mesela pir stranê me hene ji em bêjin cîlê 2000 û vir de wan strana nas nakin. Ji ber ew stran di kaseta de bûn. Ama îro eger bi tomarkirinek baş serkeftî bê tomarkirin carek din ez texmîn dikim ew ê miletê jê hez bikin û wê lê guhdarî jî bikin. Destjeniyê jî di û di awazdanê jî di û di dengbêjiyê di yanî şêweyekî taybet heye ev ê yanî tiştekî ber bi çav e mirov nikarin kar yanî piştî vê xebata dirêj Rêk bo xwe vekirî yanî ew bê guman e yanî mesela xidmetê xizmetek baş hatî kirin û gelek nifşê ku li dû wan hatin jî yanî wek serşopî danê serşopa wan ji aliyê destjeniya muzîkê de û ji aliyê awazdanê jî de gelek ketine bin bandora wan de yanî li gorî ku ez dişopînim û ez dibînim nifşê nû ku li dû wan hatine Dane ser şopa wan de. Yanî ev jî tiştekî berbiçav û tiştekî hêjayê ku me re bîne ser ziman ku bandora ku wan heye yanî li nifşê li du wan. Wa bi xwe serkeftineke, bi xwe xizmeteke bo muzîka kurdî. Ev tiştekî ji xwe balkêş bû yanî gava ku te dest avêt helbestê Cezîrî û helbestê Cezîrî bi awaznê nûjen yanî helbestê Cezîrî wek em dizanin berê feqa di hucra de û bi erbanê bi def û erbana ku distran. Li ser destê hunermendê me yanî ket warekî nûjen bi ji aliyê awazdanê de û ji aliyê muzîkê de û xweş tê bîra min ez dibêjim kasetek berî çend sal e ez nema vê dizanim lê ez zanim kasetek bi tevayî ji helbestê Cezîrî hat stran û min bi dengê xwe hinek helbestê Cezîrî jî di wê kasetê de Min digotin û kasetek gelkî xweşik gelkî sipehî jî hat derketin ji aliyê awaza de ji aliyê her hawê hunerî jî yanî guhdarê wê hebûn û êk dişopandin hebûn û ez yek ji wan gelekî mereqdarê wê kasetê bûm min gelek li wê kasetê guhdarî jî dikir û heta roja îro jî heger ku kaset nemabî yanî çi cara gava ku li ser televîzyonê ew Helbesta Sebah El Xeyrê Xana min got tê strandin. Bi rastî jî yanî mere pêv tê girêdan û mere bi xweşkatî lê guhdarî dike û xweşkatî mere pêv tê dikeve bin akama wê helbestê bi xwe jî di bin muzîka wê de di bin awazê wê de ewê wê de. Bi awakî xweşik hatibû tomarkirin. Gelek cara têkel di navbera me û hunermendê ereb jî diçêbûne. Gelek hunermendê ereb ê Sûriyê em bêjin, hunermendê Sûrî bi taybetî ereb gelek ji wan em çêbûye bi hevdû rûniştine û dan û stendinê axaftin navbera me çêbûye. Lê ê ku herî di mejiyê min de ma naskirina min û Mîrê Bisqê Mihemed Ebkerîm bû. Ew jî di salê 88 de carekê ez li li Şamê li Metam Reîs jê dibêjin xwaringeha Reîs li Bowab Salihiyê bû. Me hevdû li wê restorantê me hevdû dît. Me silav dayê em hev re rûniştin kêfa xwe gelekî anî me jê got em Kurd in. Me behsa Bisqê kir. Ewî di nav axaftinê de got di nav Kurda jî de yek heye û got çiro di nav miletê erebî de got tê naskirin Mihemed Ebkerîm Mîrê Bisqî di nav Kurda jî di mîrekî Bisqê heye ew jî Seîd Yûsif e. Kêfa me gelekî hat got wî behsa nemir Xwedê jê razî bi Seîd Yûsif kir û ev gotin got got ew jî Mîrê Bisqî di nav Kurda de. Ev gotina devê wî ye. Wê şexê min jê pirsî min got mamoste ez jî wek em bêjin azifekî biziq û ez hem jî bi kurdî distrêm û wê şexê jî çend kasêt jî min derxistibûn. Min got şîreta te ji bo min çi got eger tu li bizqê dixîne li Mihemed Ebkerîm guhdarî bik ew riya rast. Bi rastî jî min gelekî lê guhdarî kir û heta roja îro jî ez lê guhdarî dikim. Mirovekî gelekî dilniz bû, gelekî pak bû. Helbet îca ew dan û sendinê me mixabin wek vîdeo îro tune bû tu vîdeo bigire yan jî ew sûret jî ev sûretê ku hatî girtin ez ê wî li wê derê misewirin hebûn misewirê ê ku vanê ê kolana ê ku digeriyan. Me dî yek hat derbasî wê restorantê bû. Me va kirê me got sûretekî ji me re bikir. Wê çaxê sûretê evayê ê ê ji wan re digotin ê ecele. Hema digirtin û sûret didan te. Li çend car ez çûme cem wî malê ev wek ana teknîka ana telefon û vîdeo dikare bigire çênebû. Bêtirî carekê ez ê hevdu rûniştim. Mirovekî gelekî hêja bû hezar rehma Xwedê lê be. Însan destpêka her hunermendekî divê têke be bendora Helbestvan be têke ber bendûra helbestvanekî, ege awaza dînê têke bin helbesta bendûra awazbendekî, heya taybetmendiyek wî çêdibe. Ê me dibînim dibistana wî ew şêwazê wî taybetmendiyek wî xas heye ne dibin bendûra kesekî de anamayî, rêyek wî xas çêbûyî, taybetmendiyek wî xas çêbûyî, şêwazekî wî xas serbest bûyî çêbûyî. Ez wilo dibînim. Vê wexta li vê derê bû mala wî vekirî bû. Feqîr û mala wî bi kirî bû. Em rewşa rewşa me hunermenda ê Kurd mixabin yanî giştik lewaz in û şefketî bû. Û piştî fetrakê dîsa vegeriya xwe zane bajarê Hesekê. Wellahî nahiya nahiya yanî civakî de merd û baş û rind û min spasiya wî dikim saeta wî xweş be yanî tikê masî wî ê min bi rastî. Yanî ez karim ez karim sûn bixwim tekîd bikim ne mucamele. Ti kêmasî lê dî ji xêbelê me de ya. Yekî wek Zubêr Salih piştî vê kedahanê dirêj û hunermendekî resen wek me got taybetmendiyek wî çêbûye. Bi helbet keda wî çêbûye û tiştî nuh jî wî jî ji ber xwe ve îzafe kiriye û çêkiriye û zêde kiriye û hunerê kurdî zengîn kiriye. Ew lehiya hunerê kurdî gidmeşiya ew jî wek wek robarekî ew jî hatiye ser wê lehiya hanê mezin li gor xwe li gor taqeta xwe wî jî tiştên zêde kiriye. Di dawî de ez spasiya hemû kesê ku keda xwe xistin vê reportajê û ev reportaj çêkirin, afirandin. Xweş dema ku mere li jiyanê bi reportajek li ser jiyana mere çêbibe û hevalên mere yê hunermend her yek wek kesatiya xwe bi wijdan û demîrê xwe li ser jiyana merî hunerî biaxivin ew cihê şanazî û dilxweşiyê ye. Û doza lêborînê jî dikim ji kesê ku belkî gelek heval hebûn. Me re dixwest navê her kesî bîne ziman lê li gorî dema reportajê tu nikare heval, dost pir in, hunermend pir in, tu nikare her kesî navê wan bîne ziman. Çi ji helbestvana be, çi ji muzîsyana be, çi ji hevalê hunermend be, çi hevalekî min ê taybet be ku navê wî nehatibe zekirandin, ez doza lêborînê jê dikim. Li gorî demê, li gorî rewşê ev reportaja kurt ku me çêkiriye. Ez hêvîdar im ku kesek dilê xwe ji me negire. Ez ji we teva hez dikim. Xizmetkarê Çand û hunera gelê xwe me û ez dibêm înşallah heta ku ez hebim ez ê her berdewam bim di kar û xebata xwe de û ez ê hîna gelek tiştê xweş biafirînim ji bo miletê xwe. Gelek gelek spas ji bo we. Thank you.